بسم الله الرحمن الرحیم. کلی تماشاوانا جانا لوی دنیای جی انسان بعاقل تنه. Yani yaşama insanı بعاقل hele zeki pek zahmet. Çünkü tişek wan insanı بعاقل ku zeki dibêjin jenek insanlara tersti. Jwana dibêweka gule. Ji winê çana mer dibe ji xêra mala Xwedê re ez jî dîm. Çünkü insanê ku dîne rahat jiyan dike li vê dunyayê. Ti kes qarşî wî nabe li kurê çi dike xel dibe ya viya dînê dev jê berdin. Ama insanê ku biaqil be her kes kevirekî davê jêke. Weka dara bi fêkî ye. Kî devê rê derbas be kevirekî davê dara bi fêkî belkî mişmişkî jê bikeve, belkî hirmêkî, belkî sêvkî jê bikeve kevir davê nê. Wan însanê wiha jî ku rastî ji însanan re dibêjin weka dara bi fêkî xelk kevira davê jî. Îca mihîm ew e ku meriv di rêya Rebbê alemê de rast jiyan bike. Emr û nehya Rebbê alemê bîne cî piştî wî kî dibê çi birabêje. Dixwazî birabêjin dîn e, dixwazî birabêjin manyak e, dixwazî bibêjin çi birabêje. Tabîkî hinek wê bên dîn e, hinek wê bên welî ye, hinek wê bên fîlozof e. Weka kuştera ana digotin. Îca niha ku meriv li yaşama sahabiya ji dinêre Hezretî Osman li ser Qur'anê şehîd kir. Hezretî Elî li devê rêya camiyê wî şehîd kirin. Hezretî Ömer li ser limêjê wî şehîd kirin. Te jî li ser limêjê şehîd kirin, li ser limêjê kêrêl te xistin. Ev ya nabe nisîbê her însanê yanî. Te di heyata xwe de rastî ji însanan re got. Te zirarê neda ti kesî. Li gorî zanebûna xwe te ayetê Xweda digot. Ama demekî hesabê hinek însanan nehat. Xweda rehma xwe li te bike, cihê te bihişt be. Ez bawerim te ana dibe kî welahê ez ji zîndanê xelas bûm. Çünkü ev dinya ji hinek însanan re zîndan e, ji êbîna te re vê dunyayê zîndan e. Hineka ji te re digot welî ye, hineka digot fîlozof e, hineka jî digot dîn e. Heta te birin paşê xistin xestexana dîna jî. Oxira te axîrê be, cihê te bihişt be û rehma Xweda li te be. Xweda te efû ke.